Aloziya Roja Ala Kurdî li Rojavayê Kurdistanê berdewam dike. Roja Ala Kurdî li Rojavayê Kurdistanê ku ji aliyê Encumana Niştîmanî a Kurdî ENKS'ê ve li bajarê Girgêlegê hatibû lidarxistin û ew çalakî ji aliyê asayişê ve hatibû qedexekirin. Li gorî dîmenên hatibûn belakirin di çalakiyê de asayişa Rojavayê Kurdistanê bi riya tirimpêlên Akurkujê avê davêje ser xelkên ku al hilgirtine. Serokê Encumana Niştîmanî Kurdî Birêz Îbrahîm Biro ji Dengê Emerîka re anî ziman ku asayişê ala Kurdî armanc girt. Li hember sê ciya, sê aliya de av li wî miletî hat reşandin. Avek gelekî xurt di wê zivistanê de. Lê miletê me ew ala han dananî erdê, ji ber ew al yanî di şer û cenga de neketiye erdê, di bin top û tivinga de neketiye erdê, li hember wê avê jî neket erdê. Yanî ev namak bû dijî yekîtiya miletê Kurd gê êrîş li ser ala Kurdî bû û xwastin ala Kurdî dakeve û têkeve bikeve erdê. Endamê Navenda Asayîşê Muhened Îbrahîm ev yek red dike. Dibêje ku ENKS'ê biryarên asayîşê yên girêdayî bi ewlekariya herêmê ve vala derdixe. Ev roj hurmeta me jî ji vê rojê re heye. Lê ema ji bo parastina gelê ku li vir dijîn em nas dikin herêm rastî êrîşê terorî hat. Her wiha di daxuyaniya Rêveberiya Giştî jî ev tişt hat eşkere kirin. Lê lê eynê dijî lê eynê rojê de jî ev encûman ev tişt pêk neanî. Quralê asayîşê pêk neanî. Di vir de jî encûman meşa xwe li dar xist. Tê tiştekî din jî em bi bîr bixînin ev meş ne ruxsetkirî bû, ne li gorî quralên rêveberiyê bû, quralên desteya hundirî bûn. Her wiha di berdewamiya axaftina xwe de Birêz Brahîm dibêje wan bi dest avêtina avê kir piştî ku endamê wan li rastî avêtina keviran hat. Avêtina keviran ji aliyê xelkên ku al hilgirtine ser asayîşê ve Serokê ENKS'ê vê yekê red dike. Me nehişt yek destê xwe ji alê berde û yek têkeve redfe'lekê di li wan vegerîne, ji ber ê wilo kirin dixwastin ge em bi tiştekî tundtir li wan vegerînin, lê miletê me wefedar e. Me êrîşî ala kurdî nekir. Di vir de kesên ku êrîş kirin bi kevran û dîmen jî hene wekî îsbat û delîl cem me he jî wekî asayîş cem me heye. Me êrîşî ala kurdî nekir. Zaten wesîla ku me bi kar anî jî av bû. Ne wesîlakê hişk bû yan jî wesîlak bî tund bû. Ev ev wesîle me pêk anî tenê ku ji bo ev çalakiyê bi dawî bikin ji bo ev ev tişt meztir nebe. Bûyera Roja Ala Kurdî asta Rojavayê Kurdistanê derbas kir. Serokê Herêma Kurdistanê Birêz Mesûd Berzanî di nameyekê de ji bo ENKS'ê şand û li ser malpera fermî ya Serokatiya Herêma Kurdistanê hatibû weşandin. Di nameyê de spasiya ENKS'ê dike û aliyê din bê ku bi nav bike bi tundî şermezar dike. Helwesta Serokatiya Herêma Kurdistanê li rastî nerazîbûna Rêveberiya Xweser a Demokratîk ya Rojavayê Kurdistanê hat. Di daxuyaniyeke dîmenî de li ser malpera fermî ya rêveberiyê hat weşandin. Wezîrê Karê Hundirîn yê Kantona Cezîrê Birêz Ken'an Berekat di daxuyaniyê de destnîşan dike ku destwerdanin di kêşeyê hundirîn yê Rojavayê Kurdistanê ew red dikin. Bikaranîna avê ji aliyê asayîşê ve bû cihê dilgiraniyê li kolana kurdî û ew bû krîzeke siyasî li Rojava niha. Ket rêza nakokiyên dirêj yên siyasî di navbera ENKS'ê ji alîkî ve û Rêveberiya Xweser a Demokratîk li aliyê din. Nakokiyên siyasî yên di navbera her du layanan de bû cihê metirsiyeke mezin di navbera Kurdên Rojavayê Kurdistanê de Nexasim di vê rewşa awarte de. Zana Omer, Dengê Emerîka, Qamişlo.